Belê bînerên hêja fermana 73emîn a sê tebaxa 2014 an bû ku encama wê pir û pir giran bû. Di vê fermanê de nêzî 400 hezar êzdî ji cih û warê xwe koçbûn û bi hezaran ji aliyên çeteyên DAIŞ'ê ve hatin kuştin û hêna jî çarenûsa bi hezaran ne diyar e. Ka em li bîlançoya vê hovîtî û fermana 73emîn a ku çeteyên DAIŞ'ê bi ser Şengalê de aniye temaşe bikin.